Navete Navim bavare. Navete bavare. Eri bavare. Hul, ez, hul, kurdin. Ew, kurdin. Rojbaş. Rojbaş. Rüne. Rünem. Keremke. Spas. Navete çiye? Bavare. Navete bavare. Baş. Navete ki. Navemin azade. Beli. Baver. Tu kurdi. Şuna. Tu kurdi. Eris kurdum. He. Ezi kurdum. Başa bavar tejikir bajarı. Ezi dersim eme. Dersim. Tu kuy. Ez ju bajarı derikemi. Tu ji bajarı deri ki. Beli. Nizike merdine. Rastı. Ne diyor? Azanım. Rastı. Dünya bu bidleri herden pır kaşa. Ne var ya? Derik bajarı ki pır kevne. Veleteki baş. Beli. Rojbaş. Ooo. Rojbaş. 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 Çawana? Spas. Rüne bavar rüne. Az runam. Kremke. Navite çi? İşte de pırsa. Jite de pırs. Jirabeje. Navite çi? Bawer. He. Navite çi? Navemin azade. Azade. Beli. Navimin jî Rojdaya. Beli. Rojda. Ha. Belê. Tu jî Kurdî? Belê. Ez jî Kurdim. Ew jî Kurd e. Baş. Hûn jî Kurdin? Em her du jî kurdin beli. Erê. Em jî Kurdin. Başa Rojda tu jî kî bajarı? Ez ji Mêrdînê me. Em ne duri hebe. Em nêzîkin belê. Beli Ew beli. jî. Hûn ji ku ne? Ez jî derikê me. Dêrik. Beli. Tu ji ku yî? Ez jî Dêrsimê me. Dêrsim. Em ji bajarê Kurdistanê ne. Beli. Tena hemî tişt dizanî. He? Ez Kurdim wî zanim. Beli. Ew jî Kurd e. Belê. Wî zanim. Ez jî kurdim. Em hemû Kurdin. Navemin azade. Ez kurdim. Ez jî derikê me. Ê başa nexwe ez jî navê min Rojda ye. Beli. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurdim. Navê min Bawer e. Ez jî Dêrsimê me. Ez jî Kurdim. Navete çiye? Navemin? Erê navete. Navemin azade. Navete çiye? Navê kî? Navete. Yemin. Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Wî. Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Kî ye? Navê wî Azad e. Zanim navê wî ez derê. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê. Yani bi İngilîzî to be, bi Fransî être. İşte hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim, tu filan tiştî,
ev Fransızca hûn dikarin bibêjin. بله Ka mesela bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî azad. بله از Yine. کردم تو کردی او کرده هون Te em jî bîr kir. راسته ام کردن هون کردن او کردن Tamam. Eğer mirov bixwaze neyniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lê zêde dike. Bawer tu dikarî neyniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Hı. Ez ne Kurdim. Rastı tu ne kurdi? Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne kurdum? Tu ne kurdi? Ev ne kurde? Em ne kurdun? Hun ne kurdun? Ev ne kurdun? Bijîn. İştekti. روشباش Rojbaş. رونه Rönem. کرم که Spas. ناویت چیه؟ Bavare. ناویت باوره باش Navete çiye? ناوی من آزاده Beli. باور تو کردی Şuma. Tu kurdi? اریز کردم Ha. Ezi kurdum. باشه باور تجکیر باجاری Ezi dersime be. درسم Tu kuy. از جو باجاره دری کیمه Tu şu bajarı deri ki. بله Nizike merdine. راسته نه دوره Azanım. راسته Dünya bu bideri herden pırkaşa. Ne araya? دیریک باجاره کی پر کفنه Veleteki başı. بله بله Rojbaş. Ooo. Rojbaş. Rojbaş. روشباش Rojbaş. روشباش Mçavane? سپاس رونه باور رونه Ez runum. Körem ki. Navê te çi ye? İşte de pırsa. Ji te dipirsim. جرا بیجه Navê te çi ye? باوره Bawer. ها Navê te çi ye? ناوی من آزاده Azade. بله Navê min jî Rojda ye. بله روجدا Ha. Belê. تو جی کردی Belê. Ez jî Kurdim. Ha. Evci kurda. باشه Hûn jî Kurdin? ام هر دو جی کردن بله Herif. Emci kurdum. باشه روجدا تو جی کی باجاری Ez ji Mêrdînê me. ام ندوری هبه Em nêzîkin belê. بله بله Evci. Hûn ji ku ne? اجی دیری کیمه Dêrik. بله Tu ji ku yî? Ezi dersime me. Dersim. Em ji bajarê Kurdistanê ne. بله بله تنها همی تش دزانی Ez kurdum bir zanım. بله Evci kurda. Belê. Bir zanım. اجی کردم Em ya. hemû Kurdin. ناوی من آزاده از کردم از جی دیری کیمه Ê baş e nexwe ez jî navê min Rojda ye. بله Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurdim. Navimin bavare. Ezi dersime me. Ezci kurdum. Navê te çi ye? ناوی من Erê navê te. ناوی من آزاده Navê te çi ye? Naviki. Navê te. Yemin. Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye?
Navemin E. bavere. Navete bavere. Ere bavere. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yevi. Erê navê wî çi ye? Nasıl nakım? Çiye? Navê wî Azad e. Ha zanım navevi azade. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min Bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Ere. Yani bi İngilizî to be, bi Fransî être. Ji hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim, tu filan tiştî, ew filan tişte. Hûn dikarin bibêjin. Belê. Ka mesela em bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî Azad. Belê. Ez Yine. Kurdim. Tu Kurdî. Ew Kurd e. Hûn Te em jî Em bîrtir. em. rast e. Em Kurdin. Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Tamam. Eger mirov bixwaze neyniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lêzê dike. Bawer tu dikarî neyniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Hı. Ez ne Kurdim. Rast tu ne kurdi? Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne kurdum. Tu ne kurdi. Ev ne kurde. Em ne kurdun. Hun ne kurdun. Ev ne kurdun. Bijîn. Tiştektin. Mane Kurdî, bûname ye. ماني ليه